dem baş temaşaları neca emdi sabı barlama kinlu bu varana dizanın ve rojen daviye dibejim du serroş lesiye gelekte işte bu yere gerek hat kavmin yani ev belki tükkesi belli bu nabe ve sevgili tahrir hayatı el şam bu hayatı el şam ku herkes yani ev ki alakadar dizanın hayatı el hayat tahrir el şam Erişa artışa süriyekir u erişeki gelek lezbu u ev ve erişe bacar her hepsi kır bindestek var. Hareketindeki artışa sürüye esker kavekşan. Pişti ve levır şer bufre şer emdikarın beci du ve bufre u dest bekari. Pişti ve Türkiye u İran u Suriye u ev aligerin heze aligerin ki Suriye bu Suriye'ne yani revşa valaci hatta görandı be aluzi u bu tablu bini da çinle bu emhinki başladan. Le gor medyayı ali katiye ve şanlı ali kendizden kazanıkere ki tekşiye ki serkefte naizanı zber ko agadari gelle kreyci henin her roz her garın bejin agatar tebe görandı. Le çi vakitinde bir derket la Türkiye'yi bejavan ismi beriyonde khabe derket bir kreş pekaranin ev hevkari büyük Suriye'de nave ve o diyor artış adeta Suriye tevle pişkiriya sahili erşam kır eriş karar kır ولا حتى حلبيتشون وبشي در دور حلبيجي برداو كرن حتى كترن وتشن المزارن إيجار إيرانو سيراجي لبي alوزية دا ولا يعني هنكي شاشيما أمبيجن ل derfeta Türkiye'de bir derfeta çıkacak ki sinekir Revşa kurdan şiye hareketinde mebihis ku Kurd Rojava valla balafırın beylere balafırın Halep'e hat gırtına pişime disalı berdane Çin'le emni zararlı jibu ve emdi disa düzelbekim ki saat işte agatırtıyla görendim Hezel Suriye'de Revşa valla la Çin'le en başta zararlı Le herkes ku alakadar siyasetleri ku miskale ke rüşümür alakadar valla başçıların le zaman valla yekşi mivalime bre şehmus özengine embe mücadele sebe mücadele akfır demin sebe mücadele pırsama he bre özengin bersiva medde emne ne güzel bir şey kek özengin karatı Sabit nav xeyre de be serkeftiniş işte o program veri duhazım. Gerek en spaskin bu 5 tane tecrübeler ku şavak mu gelek tiştin yani agahi gelek tevrehe emdi bir isim. Yani mesela tişeki dole pemlet medyatik kanal ki nezakır isterken lower psikolojik dibeşin psikolojik em agadari ki diji kurdan Türkan emmedin. Bela diji bence em agadari bir şerek psikolojiyle bir jibu ve em de agadari ukaji bela derev bence em agadari jibu eriniya Türkiye bidin. Vay tevi manayı ku yani agadari ku dedin meru pe bavarlak yani pe bavarlak eşkere bu yani eşkere bu eğer ki derece emlerin dereve yani şah bulmam yani biraz şah bulmam yani kaşo pispora yani ha pispora yok jibu hem dukadın beni vakit ve ku yani bu objektif bizlerali yani dinlerin dilekinin dizanın zararı em ve güzel bir kız pırsama eve kek rast dur dese roji davil çiri çibu emi çapın bakın kerem kerem Beli tabi beriyavi vantişten kunaha dibin beriyavi heyi. Beli. Beriyavi çiye beriyavi
hafte Oktober'de erişik mezin hadser İsrail'i و İsrail dinavera İsrail و Hamas'ı da şereki mezin dest bekir. Dua erişe de nezi hazaru düsüt sesir insanın İsrail'i döndüre saateke de hatın katil kirin. O eğer ev kuvveta İsrail'i ku peşiya Hamas'ı bigre tüne bunaya ihtimal hebu ku bisat hazara İsrail'i jibu hatana kuştun. Bahtana katil kirin. Ev ihtimal hebu. Leheza İsrail hebu İsrail zu peşiya van girt. O durdu şerreki dest bekir. Ev şer hat maneya ku rojlata navin seraseri ve beguhertin ve tücari rojlata navin mina beri nemine. Ev mesaja kuji İsrail ve Hamas'ı hat cimere ev mesaj bu. İca eftene ne bu? Biveri ica evci Hizbullah'cı beşdari şer bu. İran şuhat nav şer de bu ve şartı ev hezin vekaleti şuharı bu kartanin vak Hizbullah, Hamas'ı ve Husi ve Haçlı Şabi ve milisin ve nikulu ser ahas Suri edip mecbur bu vakit devletci erişi İsrail'e kir. O şer de heremedi giha astık bilind. İsrail demek ki direş pişta Hamas eşkenan gelek revebirin ve bir soykasta o bir tespitin istihbarati kır hedef şukarı o jole rakır. Hizbullah'cı erişani ser İsrail'i o kirin ne kirin o erişen Hizbullah'ı ne hatın sekinandın İsrail mecbur bu beri xota Hizbullah'cı. O ket nava Lübnan'ı o dest bi heremen kodu dest Hizbullah'ı dey dest bi bomba kirin kir. İca de bomba kirin Lübnan'ı de Hizbullah hezin İran'ı kullu Suri bu ev hezana hezik mezzinin hezik hafte haşte hazar milisin İran'ı Suri bun bu arteşa Suriye'li lehember opozisyona Suriye'de parastı. O Hizbullah'cı nezik 35 hazar leşkeri Hizbullah'cı ser aha Suriye hebu vanji alikarya rejima Suriye'dekir. Ev hezim kundaha de nava heteşedi cigirtinin gelle derbin mezin hezin İran'ı u Hizbullah'ı girti bu. O ji ki ji arteşa Rusya be belafira ev bomba dikirin. Le pişti ku ev şerri Hamas ve Hizbullah'ı ku de heremedi derket naveravan İsrail'ydi. Le Suri valahi yeke dest pekir. Jiber ku Hizbullah'ı zemxani le Suri praniye wan kişand nava Lübnan'ı. O gelek caran İsrail binkeyin İran'ı ile Suriye gring bomba kirin. O bu veri erişik bir ser İran'ı hen bingahavani embejin füze o roket o bombayan ev bingah bicareke de hilveşan kirku 3-4 sala İsrail ve nekar buxanu bike o ev herimet merkeziye ve ni dronajı ki şu ole hatın rakirin ev her du derbin mezini kulli nava İran jikeket rawşaweni piştgiriya Suriye lawaz bu. Ve lawaziyeri van hezan sinyal girtin u xwestin ku herêmên xwe berfireh bikin. İca diwirde di raya giştî de jî problemek çêbû. Berî wê were bîra we berî ku ev tevliheviyên li derdorê Idlib û Helebê û Hemayê dest pê bikin civînik astena hebû.
Türkiye ji beşdarî wê civînê bû û di wê civînê de Türkiye û İran û Rusya li hev nekirin. Wek bi cûreyekê Türkiye ji wê civînê hat qewrandin. Ew dihat çi manê? Ew dihat mana ku ew biryarên berê bi navê Sorçî bi civîna Sorçî de hatibûn stendin û her hêz li ser axa xwe wê bi hev re di dan û stendinekê de ya ji di aşitiyekê de bi hev re bijîn, ew ji holê rabû. Wexta ku ew ji holê rabû, ve van grûban rabûn ji xwe re cepheyek çêkirin. Di hinek wextê pir zû di cepheyek çêkirin ku belkî 15-16 grûp gihandin cem hevdû. Ji sê cepha ev cepheya navendî a ku jê re dibêjin Heyet-i Tahrir-i Şam yanî HTŞ hat avakirin, ê ku di nav de cî girtinin grûpa herî mezin berê ji El-Nusra û ji El-Qaide ku hatibû avakirin Heyet-i Tahrir el-Şam bû. Grûpa din Ehrer el-Şam û grûpa din jî Ceyş el-İze bû. Ev her sê jî cephe bû. Ev her sê cephe gihan hevdû di bin komandariyek leşkerî de navendek ji xwe ava kirin û ji Idlibê dest bi şer kirin. û berê xwe dan Helebê. Idlib girtin destê xwe berê xwe dan Helebê. Mana wê çi bû? Mana wê Kepçe bu böyle kadınlı bir tişeki bir pirsim jiber ku zelal be jiber ku gudar jiber gudar be zelal be la hayat el tahrir billahi bu öğretim beri navi bu el-Nusra bu ne el-Nusra beri navi ve el-Nusra bu İcer naviye el-Fetih el-Mubin o paşiye kirin Heyet-i Tahrir-i Şam vakta ku bu Heyet-i Tahrir-i Şam hinek grubên din jî beşdarî nav bûn. Yani ne nav gelek nêzîkî 20 navan ji ber wê grubên piçûk û mezin gelek grubên nav denin. Yani tiştekî din jî ez bi ser vegirêdim. Ev hêza Heyet-i Tahrir-i Şam ji Çînê bigir heta Kafkasya û herêmek berfireh ji wir hêzên İslamîst yê leşkerî Afganistan û Taliban jî nav de ji gelek ciyan grûbên Sunî İslamî kom kirinin vê derê. İhtimalek pir mezin heye ku di nav de Daeş jî heye lê giraniya Daeş çi ye û rêveberiya wê de ye yan wek grûbekê di nav de ye an jî kê stratejiya Daişê bi rastî vê derê hîn nezelale. Ji ber ku Rojava û İsraîl li hember vê hêzê bêdeng e. Rastî gelek grûbên vê hêzê wek terorîst hatine qebûl kirin lê li ser naveroka û stratejiya vê hêzê agadariyek cidî tune ye. Tenê İran û İsraîl, İran û Rusya û Sûrî dibêjin evana Daişin. Evana ji ber ku dijminin dixwazin rûyê wan bi vî şeklî bidin nîşan û wê gotinê dikin. Lê ev ji terefê Rojava û İsraîlê de nehatî pejirandin. û heta niha li ser sahê jî kirinên wan û ê Daeş em tînin cem hevdû nagire. Tu heb berdevkên HTŞ derketin Rûda vê reportajê wan her du reportaja ji min godarî kir. Bi şeklekî pir nerm û maqûl dipeyivin. Lê ev nayê mana ku wê vî hawayê bimînin jî. Pir girîng ev nokta ihtimalek heye ku jî bibin, xurt bibin û bicarekê de jî kê bibin Daeş. Yani ev ihtimal jî heye. Divê divir de ev ya em bizanibin. Em ê vegerin îcar li ser rewşa nexşa Sûrî. Belki ki bu var ki şey icar mecburen ev tarih eşker ev mesajları dibece ku eşkere dibece böyle ev şeriat dokazın
yani kastaveri bir şeriatı ev cüvek daişin le iro evne kareme iro yani iro evne kareme yani duru direja em armacı mec eve ve iro devavi ne devavi yani Halikiden tehtişeki bakış koydu. Bu Amerika İsrail bedengin. Amerika ya jibo bana bedengin. Manavi yani herkes tişek tıkara bana giderdik eve. Herhalde bu tutukladı beji bana Emi beli emi verin ser urji. Kerem. Emi verin ser urji li tişteki din nokta dini balkeş eziveci ji temaşevanên me bînim ziman dewleta Iraqê ji bo parastinan sînorên xwe alarmek mezin da hemû artêşa xwe xist hudûdê Sûrî. Evaya ihtimala ku dewleta Iraqê sinyala ku evana bi doza devletik Sunî destdirê jî Iraqê jî bikin wek Daişî. Ev ihtimal dikeve berdestê me. Em dikarin bêjin ev tevgera Iraqê ku roja vana dest bi şer kir û Iraq ket alarmê û hemû hêza xwe xist wan sînora ji ber ku sînorê Iraq û Sûrî nêzîkî 700 kilometre dirêjiya wê ye. Yani ji ba Şamê dest pê dike, hudûdê Şam û Ürdünê dest pê dike diçe heta Kurdistanê, hudûdekî berfireh û hemû hêzên xwe û zirfî quwetên xwe giştxist herêmê. Yani ev tê mana ku me ji Daişê dersek girtiye em me tedbîrê xwe stendine. İhtimalê ku ev ji wek Daîş bike. Ew tê wê manê lê ne ji sedî sed merev dikarî bêje erê ev agahiyê. Na ev tenê ew analîza min e. Yani ez wisa dixwînim. Wek şûbheyekê ez lê dinêrim. Axa Sûrî rewşa wê rewşik lawaz e û ihtimalik mezin ku axa Sûrî bê perçekirin. Di wê ihtimalê de sê herêm ji axa Sûrî û Libnanê derdikevin. İhtimalik heye ku Libnan wek dewlet jî ji holê bê rakirin. Suryaniyên li Libnanê, Durziyên li Libnanê û Alewiyên ku di qiraxa Lasqiyê û heta Şamê ku wir di piştgirên rejîmên bi wan re ihtimalik ku herêmek bê ava kirin. Herêma dudiya ihtimala ku ev hereketa Sunî ya İslamî di Orta Sûrî de bibe xwediyê herêmekê. Ew herêm ihtimalik mezin e û vana ew sinyal stendiye û li gor wê sinyalê dixwazin axa xwe berfireh bikin. Ji ber çi em lê dinêrin û wexta ku hatin gihan Helebê û berê xwe dan Hema û Humusê û ber bi Şamê diçû. Ji ber ku ew hudûd tên mana ku ji jêr de ew hudûdê ku wê bê qutkirin ji wan re ji Humus û Hema dest pê dike û dibin ber Şamê re derbasî hudûdê Iraqê dibe ji aliyê jêra wê herêmê de û jora wê jî ji Tertûsê yani ji ew ê dest pê dike. Ji hêla Tertûsê û Hemas û ji dêra zorê de û çîndan vê Antakya heye Antakya kêreka Helebê de ye. Ji hudûdê Antakya dest pê dike û Helebê digirin nav xwe û derbasî El Reqa û dûr di binya dêra zorê derbasî hudûd dibe. Ew zikê Sûrî nîvê wê jî çol e. İhtimalekî ku vana di wir de sinyala herêmekê ku têkeve destê wan girtinin
û anha ev karê ku dibe li ser wê sinyalê tê meşandin ev ya îhtimaleke di nava axiftinê xwe de dibêjin em şerê me ne bi Kurdareyê em ne dijî Kurdanin şerê me bi Îranê û bi rejîmê re ye û bi Rûsya re ye wexta ku van her sê hedefa didin nîşan ev her sê hedef ji bo me Kurda jî her sê hedefên ku em wek hedefên dijmin dihesibînin ew her sê hedef İran jî lê bahsa Tirkî nabe divirde ev ya enteresan e çima bahsa Tirkî nabe ji ber ku wê Tirkî ji hêlekê de bi vanarê de têkiliyê de ye Yani Türkiye'nin bir derfe tepki baş kartine jiber ku ala Türkiye düşbün nabinin evci jibo Türkiye tişeki koşa Türkiye baş kartine. Hevoka xwe girêdim Tirkiye var têkildarê lê bi nerîna min Tirkî ne bi serê xwe ne bi stratejiya xwe bi van re têkildarê bi stratejiya NATO Amerîka bi wê stratejiyê bi wan re têkildarê yani wek devletek NATO pê têkildarê ji ber çi ji ber ku hûn wexta dîqat dikin Tirkî dibe têkiliyê me bi wan re tune berê ji sibê heya êvarî leşkerê wan tanîn Tirkî perwerde dikirin û birîndarê wan tanîn derman dikirin xwedî wan derdiket lojîstîk trafîkek pir fireh diçû dihat çek ji wan re dibirin lê anha vêna nake eger dikijîke eşkere nake ev mesela ku eşkere nake ve şêrê ihtimaleki ku rol danin Tirkî ev nokta ihtimaleke û li hember Kurda jî wan hêzên ku nava di nava HTŞ de niha baş jî negirtin hîna grûp hinek ji grûpên ûso wana jî ji bo xwe li hember Kurda bikartîne li ku bikartîne li jora Helebê û Tel Rifat û Minbic û Hezazê li van herêma li hember Kurda Tirkî van grûpa ji xwe re bikartîne lê hîn HTŞ bi xwe kontrola wê li van herêma çê nebûye ev herêmên ku berê grûpên bi ser Tirkî ve wekalet bûn hêzên terorê yên wekaleta armancên Tirkî bûn ew hêzanan ha Tirkî wan ji xwe re bikartîne lê HTŞ rewşa wê pozisyona wê wisa bi şiklekî din xuya dike ji van grûpa cuda bi şiklekî din ew dike ji ber ku di nava Helebê de ew hêzên Kurdayî ku dowir de asê mabûn xwestin bi Kurdarê li hev bikin û Kurd bêşer we derê tasfiye bikin derkevin ew izin dan di normalê di wexta ku Daeş bûnaya ew izin nedida nêzîkî 200,000 Kurd wan her du herêmên Helebê de dijîn û dikarîbûn qetlamê mezin bikiranaya lê nekirin û ji dod û heyayî û berdestê sibê jî danûstendin di meşiya û Amerîka jî ket navberê û di bin çavdêriya Amerîka de ew herêm hat tasfiye kirin yani leşker jê hatin derxistin îca ew leşkerê ku wir debûn jî kê esas ne leşkerên raser ên YPG ne bi navê rizgariya hêzên rizgariya Efrînê hêzek li wê derê hebû çekdar bûn têkiliyê wan bi YPG re hebûn lê ne tam leşkerên YPG bûn wana wek milîsa bûn çekên sivik bi destê wan de bûn û wexta ku dora Helebê jî hat dorpêçkirin ji xwe mercên wanî ku li hember HTŞ bi wan çekan şer bikin û wan 200-300,000 nüfusê biparêzin ne mümkün bû jî ji ber wê mesela ez ji wê noqteyê de ji dod pir ditirsiyam ku li wê derê wek macerayekê vana bidin ber xwe û qetlamên mezin çê bibin lê wayê xeberên ku niha tên ji min re bi şiklekî aşitî ew tasfiye bûn çê bû û ew qetlama ku me wek tirsekê li hêviya wê bûn ew çê nebû ev ya noqta girîng bû
li tabii panik etmezin doğurda heye o milleti me anaha duan reya duan çola Uzistan'ı destekleriyi sermaye zarok u malbat u jin u kal u bir dramatize buyu revşik bir xarab ev tişteki dine beli belki teşekkür ki şey barkeşte bu ki emnezler bu kadar izah mesela teraka otalı le Ali Kidilacı tego Suriye devet tu parça adi se parça te bahsa kullan dakar yani mesela Şii le bir parça buraya da yani revşa kurdan Şii ve taraftarlar analist division jibo Irak'ı gotibu valla jibo Irak'ı gotibu ku önce devet se parça Arabu Suriye Arabu Alevi İşte Kürdistan. Le Irak'ı usanı bu. Yani Kürdistan sonra bin afa gitsin. Allah'ın afa destekler. Yani hükümet afa çekir. Jibo Kürdancı gelek destekler. Gelek diyor ki bu hoş bu. Jibo Irak'ı usanı bu. Jibo Suriye'ye gel nizarım yani Alevi u Suni u du paşadımın labın jiber ko ev hınki yani ne yani ser mezhebi u ser oli ev hınki dijvar elde bejim yani ne millet yek milletin ne yeki de Alevi me yeki de Suni Kürdistan teşekkür pes amişlere erkek özellikle daha bir aluzi bu revşa tevleviye da mebihis ku ev yepege gotu bir şu halabe bu meydana balafere kırdılar sefer disali hayat el şah bu var lavi başlayan hayat tehrir el şam gotu bu hundukar bir şey ki derken yani ev tevli ve şerler hundukar bir şey tevli şey ki derken ve derken bu mevel usabis le İro pır ali şerdikin Suriye. Rusya ve İran'ı lgor kime bir eriştet bekirle hember Tahir Hayat Elşar Ali da Amerika u bedengin Suriye'de en dış opinin İsrail bu böyle. İsrail'de en dış opinin u leşkeri koyla aniye sindori Suriye İsrail bu kadar. Yani hesabı Türkiye'ci ki şimdi böyle bir derdi kulli Türkiye'ci böyle tekşina kurdanı. Yani derdi evet. Tekşina kurdanı. Ne Suriye endam ne teşekkür do haya iro ev hevkari üye nave koy arteşa Lataviya Suriye vanalı pışta hayat el Şam u vanalı hevra yani Türkiye inkar mı ki herkese vanalı hevra erişkirin hani doğru Halebi'yi götüre evcitede yani hevkari Türkiye herkese Türkiye istedi yani Türkiye inkar mı ki Türkiye tede le Almanya Türkiye dukaza Rojava'yı ev otonomiya kurdan hırbeşinin evci rastı gel o ev serdikeve u hember ve dörtleşela Kurdistan Suriye bejim ve Rojava nizamçısı le ev direkt çıvıkın kurt çıvıkın yani helvastavan çıve helvasta me birası helvasta me çıve yani herkes jugol hesaba koy tıkabete şerdike perdişe le ev çıvıkın yani Kurdistan Suriye Rojava çıvıkın yani çizmer kun gelek kırınge İro sıva düsübe yani gelek tışı gelek kırıng tebe garandım yani berhale usara gelek tışı garandım eğer ku ya vendadık eğer hesabı me ki hesap şaş hesabı ke vendacı dike sedike vecim de en sıvıkın kek özdeki yani siyaset akurdan çıbe lübet teblu her böyle mesele şu icari
cemmed disekine yani em Kurt ji ber ku girseyek mezin ji perçe herêmê û herêm tevle hev bûye û di nava vê tevleheviyê de jî tiliyê her kesî heye. Yani bi qasî tiliyê Tirkiye Amerîka jî heye, bi qasî tiliyê Amerîkayê İsraîlê jî heye, NATO jî heye, Yekîtiya Ewropa jî heye, Çînê jî heye. Yani wexta ku em li ser axa Sûrî û li Daişê mêze dikin, ev her du hêz ji grûbên ku jê hatine çêkirin ji seranserê dinyayê kom kirine û gihandine hevdû. Hemû hêzên şervaniyên vekaletênin û ê bi karanînênin û bi istihbaratên dinyayê ve têkildarin. Ana Hereketê Tahrir Şam wexta ku ji Çînê û ji gelek welatên Kafkasya û ji herêmên din ev çekdarên xwe kom kir û anî giştik derdorê Idlibê û wê herêmê bi cî kir gelon hayê istihbarata Amerîka û a Ewropa û a Tirkiye û a İsraîl jê tune bû ku ev hêstên vê derê bi cî dibin û el vê derê tevleheviyek mezin çê bibin. Bi raya min heye. Hayê gişa jê heye û tiliya gişa jî tê de heye. Ez wisa difikirim. Ji ber ku dünya mîna berên dîne civîkek li kî derê perûbaskê xwe li hev dixîne istihbaratên dinyayê giş haye wan jê çê dibe. û tirabe bi sedan şervanan ji herêman bikişîne bîne ji Afganistanê, ji Pakistanê û ji Çînê û nizam ji Kafkasya tu wan gişa bîne û bikişîne wê derê û gişeke însanê şerrin ê ku dünya istihbaratên dinyayê wan dişopîne û dizanî ki kîne nav gişa de jî istihbaratê wan jî hene. Wexta evana tên herêmekê û li wir kom dibin ev mana şerê. Mana amadekariya şerrek tê kirin. Di vî şerê de jî her kes li hember hev hatiye bikaranîn. İca wexta ku her kes yani her grûbên olî û netewî û eşîrî û hema tu çi bixwaze etnîkî hemû grûp li hember hev hatine bikaranîn. Tu nema dikarî van grûba bînî cem hevdû ji wan tiştekî jî çêke. Problemek mezin jî li vir de ye. Yani cîran dest dirê jî malê cîran kiriye, namusa cîran kiriye. Ev gihayê as dikilo ku kesek naxwaze yê din bibîne pê bawer bike. Di nava vê civatê de ev rewş jî derketiye ber me. Ji ber wê jî ne hêsanê ku tu rabe grûba bînî cem hevdû û ji wan di demek Kurt di tiştekî ava bike û bi rewşek aşitî, aramî bi helwestek siyasî daxwazê wan bînî cî û wan bi rê bibe problemek mezin e. Îca em di nava vê problemê de dijîn. Wexta ku îca Kurd di nava vê problemê de dijîn, problemê Kurda bi hevdûrê jî hene. Kurda jî hevdû aciz kiriye. û hîna jî aciz dikin. Êriş dikin, hevdû nas nakin, hevdû dehf didin, fırsat destê wan keve wê yek êdin da qurtînê xerajî û tasfiye bike ji meydanê. Yani tu wexta li PKK dinêre ku çawa êrişî Başûrê Kurdistanê dike ji sibê heyevayê tu medya wê bişopînî tê bêjî ya vana ne Kurdin. Çima li wê de destkeftinek ketiye destê Kurda û mesajek ji bo pêşerojê girîng didin milletê Kurd. Gerek em xwedî wir derkevin ne ku em êrişî wir bikin û wir jî hilweşînin bikin hedef û jêr astenga derxînin. Artêşa Tirkî bikişînin wê derê û wan di nava wê hengama rojhilata navîn de bifetisîne. Gerek ew berpirsiyarî hebaya. Lê wexta tu lê dinere ew jî di nav Kurda ditune. Ser axa rojava jî dinêre PKK wek hêzek totalîter çû ket wê derê û îrada
gelê Rojava Kurdên Rojavayê Kurdistanê xist bin lingê xwe û wan bê îrade kir. Her tiştê xwe bi wan da qebûl kirin bi darê zorê û bi tadehiyê. Qebûl nekir wê derê terk kirin çûn. Êrişî biroyê wan ofîsên wanî kar kirin, partiyê wan kirin, ala Kurdistanê şewtandin, tadeyî wan kirin, wan girtin avêtin zîndana, îşkence bi wan kirin. Dest dirêjî zarokê wan kirin û hîn 13-14 salî wan gihandin, xwestin ku bikişînin nav çek û ji xwe bikarbînin. Tiştên ku hatine kirin, însanê me pê hatine êşandin. Kekî li hamî. Îja ji vir em ê çi derxîne? Li vir hêviyek heye ez dikarim bidim raya milletê Kurd. Ew hêvî di destê Amerîka de li Rojavayê Kurdistanê hêzên demokratîk yê Sûrî henin tên perwerdekirin ev 7-8 salin. Tên perwerdekirin û tê çekkirin artêşik nîzamî li wê derê hatiye avakirin. Li Başûrê Kurdistanê ev artêşa ku li Rojavayê Kurdistanê hejmara wan nêzik 100,000 ye. Hêzên demokratîk ê Sûrî ez YPG nahesibînim divirdi. Ji ber ku YPG resmî gruba PKK'yê. Li ev gruba Sûriye Demokratîk dibin emir komutan Amerîka de tevdigere. Niha di vî şerê li hember di vê pozisyona li hember HTŞ'yê de jî Amerîka nexwest ku hêzên demokratîkê Sûrî beşdarî vê teşkelê bibin. Rast ji wan re got jê xwe bisekinin. Li hêviyê bin. Li Başûrê Kurdistanê jî kê pêşmergeyên roj henin, dîsa bi destê hêzên hevpeymanan û bi piştgiriya Amerîka û hêz ev 7-8 salî tên perwerdekirin û tên pirçekkirin. Artêşa Başûrê Kurdistanê heye, ew artêşa Başûrê Kurdistanê ji terefên 7-8 dewletên girêgirên dinyayê de ev 7-8 salî ew artêş tê perwerdekirin, tê modernîzekirin û tê pirçekkirin. û ev hêzana kiştik jî ji terefên hêzên hevpeymanan û Amerîka de tên finansekirin jî. Hêzên Rojhilatê Kurdistanê jî di nava pêşmergeyên roj de beşik tê perwerdekirin, ew jî di nav hêzên roj denin. Ev hêzana wexta em gişa digirin ser hevdû nêzîkî 350-370,000 artêşik modern di destê Kurda de dikê hevdû. û bi raya min Amerîka li ser vê artêşê bi Kurdarê xwedî hesab e. Eger nexwedî hesab ba li ser Kurda, ji bo çi wê ew qeys wê bi trilyona masref bikirana û ew qeys sîlah ji wan li baniya û ew cil û bergê wan û ji solê wan bigir û heya xwarina wan û dermanê wan û perverda wan wê çima finanse bikirana. Divê sebebek vî tiştî hebe. Bi raya min sebeba wê di stratejiya ji nû ve dîzaynkirina rojhilata navîn de hesabê Amerîka bi Kurdarê heye û Kurda wek hêzek hevpeymanên xwe dihesibîne û bi wan re têkiliyê dimeşîne. Min bi xwe hêviya min di vir de ye. Ez vekilî dibêjim, hêviya min di vir de ye. Belê. Tişek balkêşe îca tu dibêjî dirast e. Yani Armanca Amerika ji bo rojhilata navîn heye û ji bo ev qet mesref dike da bir şey dike da hewl dide yani Armanca ev jî tu dibêjî yani ev hêzên peşmerge û rojava ala yani ji bo dihatê amade bikin modernize bikin. Eğer ku sana başa gele koşa lê ev tevî mane ku eğer ku em bicês li Sûriyê de tiştek ku li hember Kurdan bibe, li hember artêşa Kurdan bibe, divê Amerîka aslen derkirin neyle? Yani eğer ku Armanca re divê Amerîka bipareze, ji xwe dipareze. Lê sibel em bêjin çi divê em nizanin lê eğer ku Türkiye derfet bigine îro jî bê derkeyê êrişa Rojava dike.
Rojava dike. Eğer ki tişteki bu mesela de Amerika hem Türkiye bir sakın. Le Afrika bu sana bu kek özengin. Le Afrika bu sana bu. Türkiye her şey Afrika yani nizarım Amerika belanma. Amerika belanma. Afrika hat kertin. Dağıt kertin. Yani her tişli numuna kovar yani. Dema aslında kovar te bir ama hemiyan. Dejmene kurdancı bavar kur kovari euro sebe hildi şeve. O erdoğan bakıcı bu. O euro sebe kovari dişe yani. Le bu alikariya peşmerge kovari hatsızgar kırın. Ev teşeki gelek koş bir gelek beş gücü bu yekitiya kurdancı numune ki gelek başvur. Le pişti ve disa ev teşeki mendet khas hat kavmi. Nabera disa yani peşmerge u başını Kurdistan u Rojava disa vakti dijmelati yani vakti dijmelati na koku ne baş ne koku neyini açıkırım. Yani eğer kan bana hemle bahsi benim. Gelo tu ateşe rast Rojava u başını bu ateşi kurtana. Nabera valla yani eğer ki Armanj Kurdistan'a Nabera teşeki gelek nakıküş telebe, ateşi telebe. Peyman havleri cendizanın, peyman havleri peymanat çekiren. Bir peyman gelek teşeki kaç bir cumhur Netanyahu Kurdistan bu cumhur Berjavan diye ama hamuyan bu. Ne cumhur Berjavan diye parti ki bu MBC KLP ya anca nizam ki bu şu Berjavan diye ama hamu Kurdan var. Le mukabele aynı tek şu. Ez nakvazım seni bakıpım herkes de çağat tek şu. Yani Amerika'nın doğru başvuru Kurdistan tek şu. Na herkes de yani eğer ki niyate tehrabet tutukları her tış becikek özen gider. Eğer ki niyate tutukları her tış mana birbirini. Her tış tutukları birbirini yani. Ne bu? Yani tek şu. İro aslında ki heye bu yekitiya Kurdan ev aslında ki ev bağırdıkım gel kul ev başlayalım. Yani ev kestizalım. Kestizalım. Keko tu Kurdistan'la kızı devlet bile Kurdistan'la kızı ala Kurdistan'ta ikar kiye tu nakazı ev yendi beşin ev karite yani ev en beşin ev fikrete le ev kesiku خودی حالا کردان در که تو همدار وان شرد کی لبر ایلی دوستی نامینه یعنی دوستی نامینه از هم برتا شرد نکم لتو مراد بجا حالا کردان خودی در نکمه ev nabe yani ev düşmüntiye eğer ki ev tişewsa lehole de rabe kek şekmus ve de mi tişeki hoştu ve fikrimi evet tu de şey yani hele tişe kemasiye yani kemasiye tişekidine le jore kemasiye le dejü Kurdistan'ı kudreti tişekidine yani kerem kek ilhami em giş baş dizanin ku seri perskreka em bukhane yani em dve peşi xwarexne bikin u xwe derxînin ber neşterê û ew ciyên menî ku daxwazên netewa me hevdû nagirin em wan bi neşterê jêkin bavê jî ev ya nokta pir giring e eger em wêna nikaribin bikin em ê nikaribin bi Amerika ji me dewletê ava jî bike em ê nikaribin bi rêve bibin ev problemek me yî ciddî heye te behsa Kubanê kir Kubanê nêzîkî sed leşkerî tenê di qorziyê Kubanê di mabû ku Kubanê bikeve wê çaxê serokê Başûrê Kurdistanê Herêma Kurdistanê Kek Mesûd Barzanî bû Kek Mesûd Barzanî bi Obama re wê çaxê serokê Amerîka Obama bû bi Obama re ket têkiliyê riya telefonê û raser hilvesta xwe danî got
em de herêmê de tên kuştin, tên tasfiye kirin û hûn iddia dikin ku hûn hevalbendên me stratejîkê herêmê ne. Hûn mecbûrin Kubanê biparêzin. Li ser wê têkiliyê Amerîka ket devrê rabû ji bona ku ji Başûrê Kurdistanê hêzên askerî herin alîkariya Kubanê ket bi Tirkî jî ket têkiliyê Tirkî kesên red dikir qebûl nedikir ew tiştaya Amerîka giraniya xwe danî ser Tirkiye jî û pêşmergeyên Kurdistanê bi hêz çekên giran di ser Bakurê Kurdistanê de derbas bûn çûn Kubanê hawara birayên xwe. Mêze bike nokta pir girîng vir. û diwirde alîkariya hêzên hevpeymana wê Amerîkayê hewayê jî kirin koordînasyona erdê û a ezmana wan bi xwe çêkir ku hêzên hewayî Daişê bombe bikin û pişta Daişê bişkînin. Ev kar hat kirin û di hundirê demik pir Kurd di Daş di derdorê Kubanê de hat şkenandin û Kubanê rizgar bû. Hilweşiya bû lê rizgar bû. PKK li ser Kubanê du heb film çêkirin. Di van her du filma de jî kê yek sahne de ew pêşmerge û piştgiriya Başûrê Kurdistanê û têkiliya hêzên navnetewî ji bo parastina milletê Kurd diwirde tenê gotinek ji derbas nabe. Tenê sembolek ji derbas nabe. Ev problemek pir mezin ji milletê Kurd. Wexta ku tu nexwaze ew ruhê giştî netewî di nav Kurda de geş bibe tu nikare pêşengiya milletê Kurd bike. Tu partiyekê îdeolojîkê bi sembolên Öcalan û bi stêrkên sor û nizanim bi gotinên beradayî tu wê wî milletê dide kuştin talan dikir û ji xwe re kartînî ji bo îdeolojiya xwe. Lê ne ji bo Kurd û Kurdistanê. Wexta ji bo Kurd û Kurdistanê bûnaya ew ruhê ku ji Başûrê Kurdistanê derket û hat ew pêşevaziya Bakurê Kurdistanê ku çawa derket wan cada û pêşevaziya wî milletî dikir gerek te ewaya di wan filîma de bi kar baniya. Bikiraya rûmetik ji milletê Kurd re lê te ew veşart. Te çi veşart te millî ruhê Kurda veşart. Problema me vir de ye. Wexta ku em vêna nikaribin çareser bikin em ê nikaribin pirsgirêkên van hizbên ku li ser sahê milletê Kurd ji xwe re bikartînin em nikarin ha pirsgirêkên navbera wan jî tê çareser bikin. Problema me vir de ye. Îca divir de ez xwedî hêviyekim ku wê ev tiştên bahoza ku wê rojnata navîn rabî wê ji van hêza mezintir be. û wê ev hêzana mecbûrin tercihekê bidin. Ya wê têk herin winda bibin û ya jî kê wê bigotina stratejiya ji nû vê dîzaynkirina rojnata navîn bikin û li cem hêzên navnetewî wê cê xwe bigirin û bi saya wan wê ew jî bibin xwedî tiştek. Ev her du tercihek. Tu bi Îranê re bikê têk heritê winda bike wek çawa ku tu di borsayê de şirketê ku têk çûyî tu here hîsê wê xwar bikire anha rewşa Îranê ew e. û tu wexta her hîseyên Îranê bikire tê têk here. Ev ya êdî zelal xuyayê ev hêzana jî mecbûrin biryarê xwe bide. Ya bi Îranê re tê têk heritê winda bibe û ya jî kê tê bi hêzên hevpeymana bi Amerîka û bi İsraîlê de di rojnata navîn de tiştê ku ew ji te dixwazin tê bike û tiştê ku tu jî ji wan dixwaze ew bikin di hevpeymanekê de tu wan hûnê ji bo berjevendiyên xwe bêncem ev du. Kesek ne birayê kesî û kesek ji ne dostê kesî. Berjevendî dipeyivin. Berjevendiyên Amerîka bi terê nebûn te firot îro berjevendiya Amerîka bi terenê bi hêza xwe te di parêzin herêmê de. Divê tu vêna ji bo xwe bikarbîne.
جبو ملتي خو وولاتي خو بكاربين نجبو بارتيا خو Je crois que ام نقطة اكو ام لسر بسكن راسته je crois Peskereka Kurdistan lej peskereka yek partiye lej peskereka ideolojiye ya velatê kolonyalist hemû bi wî awayî hatiye rizvekirin yani erî şekriye nizanim şekriye navşid ve bila bibe hemû partî û rêxistin hatire bahev li nîşankî amalekirine li bir nîşanê wisa yani welat wisa rizvekirine ne partikî welat rizgar kiriye yani hemû dünya wisa bûye li hemû welatê kolonyalist wisa Alîdin de îro çavakê te got dünya ne dünyayê 5 sal bere îro tefaqê nû îro hêzên nû derketine holê îro endî êdiyen bêje yani ev du partî Varşova NATO tune ev qediya ev klasîk îdeolojiyê klasîk partîcî nizam şişi ev qediya li îro meratî şekilî lazım e ittifaqa îro dünyayê dizane alîkî Amerika û Ewropa û İsraîl hember wan le jî Rusya û Kore Bakur û İran û Tirkiye û derûdara wan hene li em jî ittifaqa xwe navbera du hêzanda em ittifaqa xwe baş bizanin alîkî em dinerin ev İran û Tirkiye û Rusya ittifaqa wan rastena dijminantiya me yani ev dijmina me nevî dünyayla İran û Irak e vekî din Suriye, İran, Irak û Tirkiye bê bana dijmana milletê Kurd tune li salan berê herkes kir dijminê xwe ideoloji li bir qaşî ideoloji ev derbas bû îro jî eşkere ku eger ku em bê ittifaqê çavakê te got em baş mezanin ittifaqa rast e em jî megirin em dîsa tek çîn ittifaqa şuna ittifaqa me çi ye Amerika, Avrupa, İsrail. Ji bo çi? Ji bo ku berjavandiya wan û berjavandiya me ketine nav hev yani çavakê te got kes ne birayê kesî ye mesela berjavandî ye İsrail îro hember İran şer dike û Hizbullah Suriye evvela jî hember me dijminê me em çi bikin yani te gotin ki dîsa dixwazim me bixebirin li biqaşû dîsa wek salên berê 5 sal berê navê antisyonîzm û anti-emperyalizm û nizam anti-çi û dîsa me bixapînin em dîsa tenê bihêlin gelê ku dîsa tenê bihêlin ev derbas bû dîsa jî hewl didin rast e zerare ku çavak we got ev şûna me ittifaqa ciyê me ittifaqa İsraîl Amerika û Ewropayê ya em tev wan dibeşî ittifaq çêdikin ya em dîsa telê diminin tek dişin Alîdin de jî yekîtî mesela gelek kiringe wê behs kir eger ku kesekî yekîtiya letawî bi rastî bi dilca naxwaze divê dev jê berdin çi bikin dev jê berdin ev kesî yani em çi bikin yani kek özegin yani divirdi ez ê tiştekî enteresan bêjim belkî gelek programa de ji nivîsa dijî min ew gotiye niha hêzên hevpeymanan û Amerika li ser partiyên Kurdan tu hesabê wan tune ye hesabê Amerika û hêzên hevpeymanan li ser wan hêzên ku ew bi destê xwe perwerde dikin û pir çek dikin hesabê wan li ser wan e ew pir baş dizanin ku van partî û partîcikên Kurdan û vê partizaniya Kurda ji wê tiştek dernakeve ji ber wê Amerika bi destê xwe ev heşt neh salê vî tiştî amade dike û muhatabê xwe ji Kurdistanê derdixîne Kurd vê derê nabîne hîn jî dibêjin yekîtî di nava van partiya jî çê nabe û ne tiştekî tabiî jî Kurda divê di destpêkê de cepheyê Kurdistanî ava bikirane û temsîla milletê xwe û axa xwe bikirane Kurda ew ava nekir ji ber ku ew ava bibûnaya wê ruhê netewî jî hişmendiya netewî jî
درکتا آستک بلند و ایرو ملت مجی که نبوی هوای دناف دسته خلقه ده وقت چکه که لهمبر منات بکارانی ایرو تدنر آق پارتی بشکیش خور بکارتینی اساد شخور بشکی بکارتینی ایران بشکی بکارتینی عراق بشکی بکارتینی و افجی نبونایا اما وقت ملتک در روجلاتا ناوین ده 6-7 میلیون ملتکی اما خودی هلوستک نتوی بونایا و هشمندیک نتوی بمره هبانه لی مجدل وابیو چکر ما هشمندیا پارتیا چکر و ما بجی آنی خست ناولنگی کرده و کرده بجی مال لخوا خرا کرن و تشتک ده دست واند نما و هوه هشمندیا نتوی جی در بین مزم خوارد امریکا و هیزن پیوانان او راستیا کرده دیتیه و دست دریجی آواکرنا هیزن محتاب خاکریه و آنها او هیز درکتن هولیجی از وید بیجم کرد برادی ساهرنش خوار پارتی خواه آوا بکن و پیش خوار بلیزن و هفدو بخاپینن و نزانم او بکن لیتیجا یک جوان نیزی که آواکرنا جبهه کردستانی جنابه öyle ki set süt kesin gihane hevdu u bürokrasiye çekiriniş xore bürokrasiye siyasi vak sınıfeki serdest u xor pejiyana xod meşinin u navi xop benutinin u daxyan ye xod din ve havai edi de 2024-25 de tün nekari siyaseti bike jiter pergalin siyaseti ye modern lazım بوان پرگالی مدرن تدکارد قادا نارنه توید خودی جیب دنیا تا قبول بکه و جیه کی بدته اگر دنیا جیه کی ندته تو خوجای خزر بجی تو نکار بکه وراد روشلاتا ناوید سرهف بیلی و بکه گارانتی از وینا ادعا دکم نابه یعنی کو پشتگیریک به ویرنگی نیجمه کرداره ام نکارن بچار دولتا پشتاوان دینن عده و دروجلاتا ناوین ده دولتی که آوا بکن جمره پشتگیریک جدی آلوزین روجلاتا ناوین که برجوندیه ما اوان بینن جم هفدو او جمر لازمه و آنها اول پیشیا میه کرد وقتا که احمقیه نکن و اینا ببینن او لگوروی خبریه که پیک بکن و افتشت ببه که şey bu endişeleriniz ne fırsatlar zugur bijarete götürete endişeleriniz gibi numune ve Kurdistan'a başvurudun elbette sağlık saatte baskı Kurdistan'a başvur mesela İrotemli dünyayı yani var nabaravan bağışı ebecin gerek devlet lastikçe modernleşi yani mesela ne kadar demokrasiye heye yani endişeler yani numune bidin Kurdistan'a başvur yani و ببه امکارن نمونه بجی بدن و خدروین سیاسی روجلاتان آوین هریما کردستان پیشکتینن مدرنن و خودی هستن و بصبرن اف سدی ست دوام 20 ساله ده ریا کو خودگیهاندنه جیک نقطه جدی de kadar ne tevhidci tekiliyadı. Le preskreken vani nafxoyi henin deve zub ev preskrek ben çareser kirin. Ev preskrek çinin yekji yekitiya hezin peşmergeye. Yekitiya herema her du heremin yeneke u en ekudben pedeke yekitiya van heremayı. Çekirna desturik nu jimilete kurdur. به هلوستک هفگرتی لهمبر بغدا پاراستنا برجوندین ملت کرد چاره سرکرنا ماده 140 او هرم کد دست عراق دمانن و عراق دموگرافیا وان دگهره دوی او روش بری روش بین چاره سرکرن دوی بیشک بیکو وقتی وندا بکن دناوا وان آلوزی روشلاتا ناوینده روز بری روز البجات نخوا باش کرنه روز بری روز دوی پارلمنتویا خواهی که اکتیف بکن حکومتا خوا آوا بکن ایرو پارلمنتویا کردستانی جی و بو سوندا خوا خوارن
em wan pîroz dikin û li hêviyên ku wan gavajî ke ew parlamento bavê ji û wan pirsgirêkan çareser bikin. Yani biz Ev di nava van aloziyên nihayî rojhilata navîn de ew herêm pir ciddî, pir girîng û pir jikê xwedî misyonik mezin e. Kurd divê wê najî bibîne. Ji bo wê min pirsî yani ev jî yani îro roj rewşa îro li Kurdistanê de em dikarin numune ve Kurdistan'a başvuru. Yani em bu yani xwezira ev perşê din jî wisa biba. Lê problem he, pirsgirêk he, sava ki te got yereke û nizarim çi. Lê dîsa jî dîmenekî xweş gelemperî dîmenekî xweş dide li dinyayê. Dîsa jî. Yani çi qas kemasî dibe bila bibe. Mesela bêjin li wir hilbijatî hat çêkirin, li hewayekî demokrasî hilbijatî hat çêkirin. Yani ev tiştekî xweş bû, tiştekî baş bû. Yani îro em nikarin ji bo Bakurê Kurdistanê wisa bibêjin, em nikarin ji bo peçê din wisa bibêjin, yani rewş ne vekevin. Ji bo wê Belê kek ilhamiyek nokta jî pir girîng Başûrê Kurdistanê wek nimuneyek girîng mînaka ji nû ve avakirina rojhilata navîn e. Mînakeke. Çawa wê ev rojhilata navî bên dîzayn kirin. Başûrê Kurdistanê mînakeke li wir tiştên ku dibin pir ciddî ne. Hem ji hêla olî de, hem ji hêla netewî de mafê herkesî dibin parastinê de. Herkes azad û demokrasiyek heta dibêje pêşiya wê vekirî li wir dimeşe. Hilbijartinên ku li Başûrê Kurdistanê jî çêbû, herkes li hêviyê bûn ku Kurd dibin wê hevdû kevin û hevdû qatil bikin, lê bi tehamûleke pir mezin ew helwestî hat meşandin û milletê Kurd jî li ser wê herêma Kurdistanê bi pileyek pir bilind beşdarî hilbijartina bû îrada xwe eşkere kir. Ev noxtana giş bi hevrê dîzaynek pir ciddî li herêma Kurdistanê heye ku ji rojhilata navîn re mînak e. Mêzekê serê însana tê jêkirin, tên şewitandin, zarokê wan tên revandin, talan dibin û koç dibin, malê xwe warê xwe winda dikin. Başûrê Kurdistanê ciyê parastina olayê, ciyê parastina çandayê, ciyê parastina her cüreyî ji însana ye. û her însanê ku derbasî bin siya wê alê dibe, xwe di garantiyekê de dibîne. Ev ziyad tiştekî pir ciddî ye. Kesê ku dijminatiya vê derê bike, dijminê milletê Kurd û dijminê Kurdistanê ye. Pêşeroja me vir de ye. Kurd divê bibînin. Ji bo ku perçê din jî xwe bikişînin wê astê, ev dercimerê hêviyek mezin e. û Kurd divê vê hêviyê ne ji bo ku têk bibin, ji bo ku bilind bikin bikarbînin. û bikin bingeh û asta bilindkirina hişmendiya milletê Kurd. Lê çawa dikin sibeh ya êvarê êrişî Malbata Barzaniya dikin, êrişî Partî Demokratîk Kurdistanê dikin, êrişî Pêşmergê Kurdistanê dikin û bi zimanekî qirêj gotina dibêjin. Ya ev êdî em gihanî ciyekî wiha ku mezrayek ji me bê rizgarkirin wê derê wê bibe têkeve astik bawermendiyê ji me re. Îro herêmekê 6-7 milyon însan li wê derê azad dijîn. Çandik me li wir dijî, üniversitê me henin, akademiyê me henin, dibistanê me henin, milletê me bi çanda xwe, bi hişmendiya xwe perwerde dibe. Ticaretek li wir heye, jiyanek heye û çarxek dimeşe li wê derê. Tu çawa dikarî dijminatiya vê nabike? Li Tirkiye tu nikarî du heb mamostar, 5 heb zarokê ku dersê Kurdî bibînin, tu pê de bike li wê derê bi milyonan zarokên Kurda üniversite dixwînin.
Bi milyona diçin dibistana bu Kurdî perverde dibin. Bi hişmendiya Kurdî perverde dibin. Di çavat kari dijminat yav ediri bike. Beli. Mesela yani bakala yekitikir ya yekiti bu yekiti hişmendiye netevi direbe ba musta hişmeti yani ev ruh bla mervanda eğer ki ev ruh tülebe ev ne kadar yekiti şebeke yani yekiti ne yani bak hobi kiye ev bir kefa bu damak kefa mu fas bahsa yekiti büküm da bak ne fas lakin ev hişmendiye ki neteviye cimera ev peviste mamsta em hatın da uya bername gelek teptisek yani bakış kotun mukabil bername cihat davi ez dukazım eğer ki gotrete davi ki he an teptisek tecrübece abi bername gotunamini davi ez spastikim jibo ve u jibo temaşevanên me û jibo milletê me jî kê em di demek pir zor û zehmet li derbas dibin û divê em wan hesabên piçûk bavêjin çopê û di astik millî de ji bo milletê Kurd û ji bo Kurdistanê em tehamûlê hevdû bikin, em xwedî li hevdû derkevin û divê tofana rojhilatan avîn de ev derfet terketiye bermek û em vê derfetê ji xwe re bikar bînin û em jî kê wek milleteki li ser axa xwe bibin xwedî desthilatdar, bibin xwedî al û bibin xwedî mirûvet. Hêviya min ji milletê me û ji van hêzên siyasî ev e. Gelek spas mamoste yani gelek mesajın balkeşta heviya meji eve heviya meji ve keviyete ev kesi ku vedi hişmeniye de teviye eme hamiyanci ev heviye berjevande dünya alem şeye em jibo berjevande xwe ve emkar bikın çavak bu jibo beşare ve disa gelek spas dikim hayal jarek em te gudari dikir kabirine kendisi em beşare ve gudari bikir gelek spas dikim ama sen Hebin spas dikim û dema we bimînin xweş şev baş. Bəli. Temaşavanê em hatin dawiya bername hûn gudarî kirin mêvarê me gelek tiştek balkêş ku yani bo hişmendiya netewî herkes ji bo berjevandiya xwe dixebite em ji bo berjevandiya xwe bikebitin li ev heremê wek rojhilata nabîn û her tişt tev li hevin îro çi dibe çi nabe nezerele li ev rewşekî wisa dere li tenê me de vêkî heye ev cî ji bo berjevandiya netewiya xwe em kar bînin. Ne civo kesekê tiştek edin. Dünyadan bir wisa dibêje wisa dixebite. Em jî wisa bikebitin tiştekî ji me re kebasî evet divê em vê kebasîya xwe holê rakin. Em hatin dawiya bernamê heta carekî din bi mijarekî nû bi xêr û xweşiyê re bimînin. Yar baş.